لوتکaya çaraliyê derbarê Sûriyê doh li Îstanbola Tirkiye bi dawî hat gotê de serkirdeyên welatên Tirkiye û Rûsya û Almanya û Fransa amade bûn. Gotê de hejmarek mijarên taybet bi Sûriyê û rewşa wê hatin guftûgû kirin. Li gorî agahiyên guhatine belavkirin Lotkeya İstanbol banga rawestandina şer li parêzgeha Idlibê kir û peydakirina hemû derfetên gorê bide ji bo çareseriya siyasî li Sûriyê. Gotê de ewlehiya xelkên sivîl were parastin. Civîna got li koçka Wehîdedîn li Îstanbola Tirkî hat lidarxistin û 2 saet û 45 deqan dirêj kir. Tekezî li ser qedexekirina bikaranîna çekên kîmyawî li Sûriyê ji aliyê hemî hêzên çekdar li Sûriyê vekir. Her divê lotkeyê de giringî dan şerê Daişê û grûpên çekdar li Sûriyê, mîna beriya An-Nusra û El-Qaîde û her aliyek yan kesek gogirêdayî rêxistina Daişê be. Serkirdeyên welatên beşdar piştgiriya xwe ji girtî û wendabûyan re li Sûriyê diyar kirin. Got daxwaza serbestberdana girtiyên li cem hemû aliyan kirin. Her wiha radestkirina termên kuştiyan û destnîşankirina kesên binçav kirî. Her wiha derbarê Komîta Distûrî Sûrî welatên beşdarbûyî piştgiriya damezrandina komîtekê li Cinêfê ji bo pêkanîna distûra Sûriya pêşerojê beriya dawiya vê saliyê kirin. Bi armanca bêdestxistina çaksaziya distûrî û peydakirina rewşeka aram ji bo darxistina hilbijartinên azad û dîmokratî dibin serpereştiya netewîniyê girtî. Divê lotkeyê de her yek ji Wezîrê Derveyê Tirkiye Mewlûd Çavuşoğlu û Wezîrê Bergiriyê Tirkiye Xelûsî Akar û Wezîrê Darayî Beraet Elbîraq û Wezîrê Derveyê Rûsya Serxî Lavrov û Wezîrê Derve yê Rûsyê Serxî Şoîgu amade bûn. Her wiha serokê welatên Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û yê Fransa Emmanuel Macron û şêwermenda Almanî Angela Merkel û hejmarek mezin ji şêwermendan amade bûn.